تماشاوانê Xanî TV dema û xweş be hêvî dikim rewşa we baş be. Di vê xelekê de çend mijarên me yê hindik û rindik hene, em ê bi hev re parve bikin û em ê bi hev re qehwa xwe jî vexwin. Em dest pê bikin. Serokê rêxistina PKK a berê Birêz Abdullah Öcalan derket di vîdyokî de hevalî wî li pişt wî bûn û weşand wan cewherên ku gotî we hemû dît pişt re PKK çekê xwe şikand û bi şêweyekî sembolîk û şewitand ê xistin dirê şikeftê ê pêşberî raya giştî ya Tirk û Kurd û dinyayê tiştekî bi vî rengî çêkir. Baş bû. Dûr yanî dûrî sînor aliyê herêma parêzgeha Silêmaniyê çekê xwe teslîm nekir. PKK teslîm nebû lê Apo teslîm bû. Ev yek. Apo di axaftina wî de me berê jî behsa vê meseleyê kir. Tiştekî nû negot. Tiştekî ku dewleta Tirk wê bike negot. Bang li dewleta Tirk kir ku di parlamentoya Tirkî de komisyonekî çêbibe ji bo çekdayînê, ji bo çawa çekadayînên mijarên qanûnî efwa giştî bê. Niha efwekî giştî ji selahiyetê Erdogan e wekî serokkomar ana dikare bêy parlamentoya Tirkî Recep Tayyip Erdogan efwekî giştî derîne hemû girtiyên PKK ê di zindana de derkevin. Ê PKK ê nîv PKK wekî din yanî ji selahiyetê wî ji hêza wî ya serokkomariyê a di vê kêlîkê de di vê deqê de Recep Tayyip Erdogan dikare efwekî derîne. Berê jî dikarîbû derxista, niha jî dikare, sibê jî dikare. Eleqeya wê bi komisyon û komisyon û parlamento wan tune ye. Niha di vê kêlîkê de ji selahiyetê Recep Tayyip Erdoganê efwekî taybet li ser Apo de ji bo Apo derxîne. Dernaxîne. Ne efwa yekemîn ne efwa duwemîn. Ne efwa derbarê girtiyên PKK û ne efwa derbarê serokê PKK Birêz Zikmezin mamoste feylesof Abdullah Öcalan. Baş e niha hinek Apoçî dilê xwe xweş dikirin. Digotin bêhna xwe firekin, sebir kin wek ew navê wî çi ye wê youtuberê Apoçî Bedran Dere. Bêhna xwe firekin, sebir kin hûn çima li ecelê ne? Belkî Recep Tayyip Erdogan tiştekî xweş di xîtaba xwe dibêje, di axaftina xwe dibêje. Berî wê, roja berî wê. Hûn li ser kanala xwe jî daxistiye û li ser layvekî hevpeyvînekî zindî bi camêrekî re bi stûna Kurd. Ji min pirsî tu çi texmîn dike? Tu çi texmîn dike ev xîtaba Erdogan, axaftina Erdogan a sibe wê derkeve. Wê çi bêje? Min got wê behsa Tirkiye bike, wê behsa serkeftina Tirkiye bike, behsa dawîanîna terorê bike û ew ê bike wek qezencekî newewî netewî ji dewleta Tirkî re ji dawîanîna terorê û pes nêtêkiliye Kurda û Tirka û dema Osmanî û dema Selcuqiya û Çaldiran û Malazgirtê û ev. Tiştekî ku Erdogan zelal bêje tune. Hûn dikarin lê vegerin ew li ser kanala me heye yanî ew hevpeyvîna hanê ku camêr bi mir kirî aynî wilo got. Axaftina Erdogan roja piştre
هات و اف مسألة تكسكر شو قلت أردوغان يعني أردوغان زيدي آبو شو بلاكر حشاي حضور أول كات شو قلت دا خفتنا ويدي چه حبو يعني عيني چيروك أو تاسو أو حمامو بس انده تشتيكو آبو دبيجه براتيا و كرد و تركا و نزانم چو چالدرانه و ملازگري و چي نفسا خاباندنا مصطفى كمال آتاتورك كو اف دولت ام شریکê vê dewletê ne ev dewleta me her du na behsa Kurdan jî nakî yenî yanî mere dikare pir bir hetî niha di 2025 de Abdullah Öcalan wek Hesan Xeyriyê Recep Tayyip Erdogan û Dewlet Bahçelî hesab bike û dîsa Hesan Xeyriyê Mustafa Kemal Atatürk ê wê çaxê ê destpêka sed salê bi hezar qatî ji Hesan Xeyriyê hemdem ê niha çêtir e. Apoçî diğeyîdin naxeyîdin wana va dîrok li ber me yê. Va tiştên li meydanê tiştê hazir ev e. Sebrî Ok jî wî dike Xwedê wî nake Xwedê Mustafa Qereso apo dike Xwedê nake Xwedê ev girêdayî wan e. Bere ew Mustafa Qereso wî bike Xwedê xem nake jê re îbadetê bike ji xapo re îbadetê bike bere Sebrî Ok wî bike Xwedê xem nake ez ne ku ez wî dikim Hesan Xeyrî ew xwe dike Hesan Xeyrî bi vê şêwazê hanê bi vê teslîmbûyîna hanê bi vê wilo yani ez çawa bêjim erzanî yani gelê Kurd bibîne doza gelê Kurd bibîne mafê gelê Kurd bibîne hemû tişt bike qurbanê dewleta Tirkiye ew xwe xistî vî warî mamûyî xistî vî warî lê rewşa wî bînerin nirxandinekî objektif û kurdewar û piçekî biaqil hûnê nas bikin ku kesê niha di himbêza Dewlet Bahçelî de û Recep Tayyip Erdogan Hesan Xeyriyê hemdem e. Kesê ku niha di himbêza dewleta Tirkiye û mîtê de yê yanî mere ez nizanim milê guhdar nekirî xweziya ji mala Xwedê re niha Şahîn Dönmez sax bana û ji xwe re li apo bidîtanan ji xwe li apo bineriyena Şahîn Dönmez û Yıldırım Ergîc ne wilo rehet bûn xayîn yan jî xwe teslîmî dewleta Tirk kirin li gorî ji me re hat gotin me wan nedîtî me li wan guhdar nekirî em nizanin li gorî ku PKK ji me re got evana xayîn in û PKK her du berpirsên PKK her du damezrînerên PKK kuşt ji ber ku xayîn bûn wê çaxê kesê xwe teslîmî dewleta Tirkî dikin dihatin kuştin kesê xwe teslîmî dewleta Tirkî dikin dibin etirafçî Sebrî Ok jî di jiyana wî di qunaxa jiyana wî de demekî di qunaxa etirafçiya de derbas bû di qawîşa etirafçiya de derbas bû salê 85 86 û berjor piştî camê dîsa vegeriya ji bo îbadetê ku ji apo re bike ev kesên ku hatin kuştin bi navê xıyanetê xweziya ji mala Xwedê re Şahîn Dönmez û Yıldırım Merkît sax bana û ji xwe li rewşa apo bidîtana û pişt re yanî çi diba bele biba ku apo heya çi qunaxî bê ku sîleyekî lê kevîje teslîm bû yanî teslîm bû ja ne tenê dixwaze vê teslîmbûyîna xwe rewa bike û manîfestoya şaristaniya demokratîk û manîfestoya çareseriya civaka demokratîk û manîfestoya çaqmaq û çixarê demokratîk û manîfestoya zik û zikê demokratîk zikê apo ji xwe li zikê apo dît tecrîd û tecrîd em kuştin bi em gêj kirin hingî behsa
تجريدا سر سروكاتي وأحمد قراموز دردقات قو مطلق ولو شقركا خوش قوية خود تشراند مطلق هواج مش كازكي أبو خويا تجريدا مطلق نها أردوغان دركت ما تشتغندي ددمي بيش دي كالان بنرن قومسيونا كوي تشي ببي مديا ترك روشا تركا روشا مديا خطابا سياسي تركا نا خطابا چار سرية يعني نابي بحثا كرد ناكن بحثا دوزا كردان بحثا هنك شاشتين دولتي ديكن هنك شاشتي چي بو نظام چي مالا خوديا يعني بحثا هنك شاشتي ديكن لي پروژه چارەسەری ئەردۆغان ji bo ئۆکۆنۆمی dibêje zêvê bikin ji bo siyasî dibêje zêvê bikin zelal e tiştê girêdayê AKP girêdayê şexsê Erdogan zelal û eşkere dibêje lê girêdayê mijara Kurd mixabin heta niha ne Apo dibêje ne Xapo dibêje û ne Tayyîbo dibêje ka ji em kîmaya em lê guhdar bikin eger ev her du kes ji Kurdar bi şefafiyet bi zelalî naxivin. Îro 15 Tîrmeheyê 15 Temmûzê du bîranîna berxwedana zindanên Amedê bû. Bîranîna serkirde û qehremanên Kurd ku serê xwe dan û teslîm nebûn li hemberî mehkemê li hemberî dozger li hemberî dewleta Tirk gotin em Partiya Karkerê Kurdistan di salên heştê heştê û yek di heştê û di dua de di çardê Temmûzê de Hemed Xeyrî Durmuş ji damezrînerên PKK di hundirê mehkemê de daxuyanî da ku ew ê têkevin rojiya mirinê li ber xwedan 30 roj 40 roj 50 roj û yek û îdî jiyana xwe ji dest dan. Ev berxwedana hanê bû milkê gelê Kurd bû milkê dîrokê ciwanên Kurda xortên Kurda çawa xwedî helwest xwedî cesaret xwedî mêranî xwedî îrade li hemberî dewleta Tirk sekînîn û gotin na em partiyek siyasî ne em PKK ne em ne Apo çî ne Mazlûm Dogan jî wilo got Xeyrî Durmuş û hemû hevalên wî em ne Apo çî ne em ne Apo cilarin ev têgeha ev anlayîşa ku dewleta Tirk û doxuperîçek û aydinlika doxuperîçek li ser wan derxist û niha PKK xwe pê dibîne em min Apo çî ev têgeha hanê di hundirê mehkemê de di hundirê zindanê de hat mehkûmkirin ji aliyê van camêrên han van qehreman û van serkirdeyên han ê ku jiyana xwe ji dest dan û teslîm nebûn wekî ku Xapo teslîm bû xweziya ji mala Xwedê re ev kes sax banane yan jî vegeriyane hema vegeriyane û ji xwe li rewşa Apo bidîtane fiqrî wî û halê wî û meşka zikê wî û şepşepa devî wî û çawa dixwaze teslîmbûyînê xweşik bike çawa dixwaze têkçûyînê bike serketin çawa bi erzanî xwe difiroşe dewlet baxçelî û dewleta Tirk xweziya ji mala Xwedê re Kemalpîr bihatane û li halê rêxistina PKK û li halê Mustefa Qereso bineriya bê çawa îbadetê ji Apo re dike çawa Apo dike Xwedê xweziya ji mala Xwedê re Mazlûm Dogan bihatane û li halê Apo bineriyane bê çawa bi erzanî
Kurd û Kurdistanê û rêxistinê û mafê gelê Kurd difiroş û dike qurbanê dewletbaxçelî. Bere bihatana Kemal û Xeyrî û Akif û Ferhat Kurtay ku navê PKK ew nav li PKK kir. Berê jî min gotibû wez niha jî ez dubare dikim. Berî çend sala me behsa Ferhat Kurtay û navê PKK jî kir. Xweziya ji mala Xwedê re ana vegeriyana û ji xwe re wilo hema 5 deqe. 5 deqe li dîmenê PKK bineriyana, li Apo bineriyana, li Cemîl Bayîk bineriyana pişt re vegeriyana cihê ku ewlên. Ka hela wê çi bigotan. Çima zivan meselêhan dibêjim, van pirsêhan jî dikim. Nivîskarekî Cezayirî heye, çîrokê wî pir bi wate heye. Dibêje şehîd wê vê heftê veger. Di vê çîrokê de şoreşa Cezayirê ku zêdetirî milyonek şehîd da û piştî wê kesên sextekar, xwefiroş, opportunîst, keryarîst hat bûn iqtîdar. Şehîd çûn, qehreman çûn, fedekar çûn, kesên sextekar man û ew li ser xwîna van şehîda, serketa van şehîda bûn desthilatdar, bûn rêvebir. Ji evî nivîskarê hanê, navê wî Tahir Wetar e, ê Cezayirî, vê rewşê dinirxîne û rexne dike. Divê şehîd ew ê divê hefteyê vegerin. Berpirsê bankê dibêje eger lawê filan kes vegere ew şehîd e. Me raport ji dijmin re me yani casûstî li hemberî wî kir. Berî her kesî wê heyfa xwe ji min helîn. Ê berpirsê postê dibêje eger ev şehîd vegere navekî din dibêje. Berî her kesî wê heyfa xwe ji min helîne ji ber ku dema ku em di cebha şer debûn, em di eniya şer debûn, mitkarî wî xelas bikirane û ez reviya min wî xelas nekir. û bi vî rengî. Ev kesên berpirs ê payebilind ji vegera şehîda ditirsin. Ji bihaneya çê dikin ku gerek şehîd venegerin. Çima? Milyonek, milyon û nîvek şehîd vegerin, em ê kar ji wan ji kur bibînin, em ê cih ji wan ji kur bînin wê krîzek çê bibe. A baş ew e em astengî deynin li pêşiya vegera şehîda. Bi vî şêwazî bi şêweyekî edebî evî nivîskarê hanê dinirxîne, rexneyê rejîmê dike, rexneyê sîstemê dike, rexneyê desthilatdariyê dike ku xıyaneta herî mezin bi şehîdar kirin ew in ev kesên ku niha di iqtîdarê de ne. Li gorî vê çîroka hanê, çîroka nivîskarê Cezayirî, ez pir bi rehetî dikarim bêjim ê herî xıyanetê bi Kemal û Xeyrî û Mazlûm û Akif bi vanan re kir, Xapû bû. Abdallah Öcalan bû. Ji destpêkê de xıyanetê bi wan kir. Dema ku ji Tirkî reviya di havîna not û heftadê bê sebeb, sebeb li cem wî ye ew dizane lê ji hevalê xwe re negot, ji komîta navendî re negot. Komîta rêxistinê heye, di çawa serokê rêxistinê ye, di sînor derbas kir bêyîk tu ji kesî re bêje. Pişt re Apû bihaneya çê dikir ku mît di nav me de bû Necatî pîlot, kiro çi Necatî keya pîlot di nav te de bû. Mane jina te Kesîre Yildirim jî têkiliya wê li gorî te têkiliya wê bi mîtê. Hûn derew merewê ku Xapû gotin wê çaxê. Tiştê ku Xapû gotin yenî. Ji wê çaxê de li gorî hinek girtiyên PKK'ê berê ku Mehmet Xeyrî Durmuş di ndirê zindanê digot Apû xıyanetê bi wan kir yenî. Îne di zindanê de. Ev şehîd eger vegerin berî her kesî şehîdên Kurd û Kurdistanê ne, ne şehîdên Tirkiya mezin in.
شهیدên gelê Kurdin ne şehîdên pêvajoya teslîm bûyînê ne. Berî her kesî ev şehîdê hane wê berî xwe bidin apo û tufekî bi qasî meşka zikê apo wê li wî kin. Xweziya ji mala Xwedê re ev şehîd vegerin ne tenê şehîdên çardeyê Temûzê. Hema ez çi bêjim hemû şehîdên Kurdistanê xweziya ji mala Xwedê re vegeriyane û halê apo rewşa PKK û rewşa gelê Kurd bidîtane û dîsa vegeriyane serê xwe daniye û dîsa vegeriyane. Ji wan re çêtir e. Ji wan rehetir e. Ji apo rehet bûn. Ji xîtabê apo fiqirê wî û şiklê wî û meşka zikê wî û şepşepa devî wî rehet bûn. Cihê wan ji ême çêtir e. Cihê şehîdên serxwebûn û azadiya Kurdistanê ji rewşa me ev kesên ku niha em pêvajoya xwaromar û a xapo dinirxînin cihê wan helbet bi hezar qatî bi sed hezar qatî ji cihê me çêtir e. Em yanî di vê rewşê de di vê rojê de ez bi xemgînî û bi serbilindî û bi dilekî şikestî ez şehîd û qehremanên çardeyê Temûzê bi bîr tînim û ez dibêjim heyfa keda we, heyfa qehremanîya we, heyfa rojiya we ku kesên wekî Apo û Sebrî Ok û Muzaffer Ayata û Cemîl Bayik û Duran Kalkan û Mustefa Qeres werin li ser keda we. Rûnên quretiya bikin û gelê Kurd û doza gelê Kurd bifirôşin. Heyfa we. Me digot qey PKK fesix bûye, pişav bûye, çiriyayê ka fesixkirin bi zimanê Kurdî ya nizam kamerekar heliya helandin jî erebî. Me digot qey PKK xelas di kongira xwe de qediya. Em jê xelas derew KJK heye. Ava daxuyaniyên KJK û ja bîranînên PKK sibe komploa navnetewîvan ya ew ê kengî di meha Oktoberê de destpêka komploa navnetewî. Dîsa daxuyaniyê Apo û daxuyaniyê KJK wê derkevin rexne bikin. Komploa navnetewî behsa vê mijarahanê wê dubare bikin. û ev bîranînên PKK. Çi eleqeya rewşa PKK a îdeolojîk, daxwazên PKK ê siyasî, teslîmbûyîna PKK a niha bi berxwedana çardeyê Temûzê. Yanî nabe yanî ya PKK ya Xapo. Ya paradîgmeya Mazlûm Dogan, Xeyrî Dûrmiş, Kemal Pîr yan jî paradîgmeya Xapo û Baxçelî û Recep Tayyip Erdogan. Çê nabe hûn her du bi hev re rahêjînin. Nabe. Dibe hûn yekî ji xwe re hilbijêrin yanî. Dibe ku yek were bêje êha vala ev KJK ye ev ne PKK ye. Baş va daxuyaniyê NPG û HPG. Ev NPG û HPG baskên eskeriyê PKK bûn. Baş baskên eskeriyên PKK. Ana PKK hel bû, fesix bû, mesix bû. Baş hûn çima ev grûp û rêxistinên eskerî ê girêdayê PKK heta niha daxuyaniya dertînin. Maneya gerek qaş û nemane yanî. Ev çima gokî ye. Baş yek were bêje ji we pirs bike
وخو فسخ كر وكونغرة كر ودمديات درخص يعني هذا تقتيك يعني هذا تقتيك شكون تقتيقه فهمتك هذا يولداش يعني ارقداش تفهم مثلا في عمناك باشقان زانه هذا الجمعة زانه هذا العباس زانه هذا العباس داخويانين بناوين هيزن عسكري كو جريداين بكيكينه هيزن باراسناغل ماسكي عسكرية PKK بو NPG ناوندا باراستنا gel أوشي يعني تشتنولو حمو ناف سر تشتكينا ها KJK و NPG و MPG حمو مراد كارا إيلان عندامي دستياري وبرا KJK و PKK و NPG و HPG دوران كان شولو حمو برپرسين PKK بگیرنگی حمو چیروک و چیروانو يكن ما بس مش في مسألة يعني مدوقي PKK فسخ بيه قيادك PKK فسخ نبيه او ديسا ما جيش بك بوان دا خيانية هاني بفي روشا هاني بوان چيروك و چيروانو كين كو يعني براستي امجي چير بونه و امجي عوف بونه شانديا هيزن سوريا ديمقراطيك هسده قصده چو شامه سروکا و شانده برز فوزا یوسف حوالا زاخو چطلی کو شمالا حج منصور خوشکا نویسکارا ما هلبستوانا ما دلش یوسف خوشکا نویسکاری ما لیکولینری ما مرشد یوسف خوشکا شهیدا هیجا روزال یوسف فوزا سروقاتیا و شانده هانه دگر فوزا ام ناز دکن ام هفدو مالباتی جی هفدو ناز دکن تاکه کسی جی هفدو ناز دکن ما هفدو شی دیتی نانو خوشی نابرامد هی يعني وجانا ما هفدو جی عاجز کری يعني ما چا هفدو عاجز کری فوزا دماکو دلشاش بککی قطبو راپرین هوالا راپرین شبککی قطبو ما پیشتا راپرین گرد ما پیشتا دلشا گرد دیالوگا بدلشا بفوزاره ما بيچك رحنا لفوزاكر يعني ونو عيبه كتش جناها تشما ولو بفي شعبي هاني لينر بشعبي ريخسني لينر واستياي كداوي هي مرة قدري قاطع يا مزنه خشكاته يا مزنه يعني ولو لينر افتشتكي نباشه نا انساني بفيرنجي ما رخنا لفوزا ذكر دري مسنجر واند شاطيده ما دانوستندن دنا برآمده چید بو ملشامه جی هفدو دیتی لدربسیه جی ما هفدو دیتیه فوزا يعني چکی غیدی می پاراسنا دلشا پشت رجا دیسا او وگریت نوا پکه که اجا تو دلشا بو آگر اجا د نوا پنا کرده دجي مشرده كر دجي ما ولو قل حولس يعني جنف دب وگريا بو ابوچ خمناك بجارا من نابي يعني بريز فوزا سروكا شانده بو براستي از هلوستاوي گلكي باش وبريز دنرخينم هلوستاكي گلكي باش بو جدا خوازن خو دانكت اف گاوکی گلکی باش اف اشارتکی گلکی باشه کو تأثیر آپو اف تلیفونی کو آپو جوان رو کرن اریج دبیجن باشقان و سروک و نزانم چه لیوک سروک نبو يعني خواجة أحمد الشرعر رجيم أحمد الشرعر جبهة النصرة خو نتواندن
خو دانا خستن اف تشتكي me baş dît tiştekî gelekî erînî ku me re dikare li ser ava bik. Mezlûm Ebdî jî bi vî rengî yenî. Niha me wekî bang ji Mezlûm Ebdî re û ji Qesedê re û bi tevahî ji İlham Ehmed û ji Foza û ji Bahoz re me bang kir. Yani ev rexneyên ku em li wan dikirin di van 13-14 salîsan derbasbûyî ev salên derbasbûyî hemû ji ber çi bû? Ji ber koletiya zêde ji PKK re, ji ber girêdana zêde bi PKK re, ji ber îdî bes e. Yani berê PKK rêzê ji werbigire, rêzê ji keda werbigire, rêzê ji zanebûna werbigire, ji ev emirê ku di nava PKK de xerç kirî bigire. Problema me kêşeya me ev bû. Ji destpêkê de ev bû. Belgel me hene belge nameyên ku min ji PYD rêşandin hîna di 2011 de. 2011 temaşevanê hêja min nameyekî şand ev Salih Muslim li min vegera. Îmêl hîna li cem min e, name hîna li cem min e li erşîv. Min got ez naxwazim PYD wê çaxê bibe wekî Hizbullah. Bi koratî girêdayî Îranê be. Çawa Hizbullah Libnanê kir qurbanê Îranê û bercewendiyê Îranê. Ez naxwazim PYD Rojavayê Kurdistanê bike wekî Libnanê. Bike qurbanê PKK û bercewendiyê PKK. Ev bû. Mişkila me bi PKK re ev bû. Niha ew diçûn dere û merewa di nava xelkê de belav kirin me bera hoşeng dayî hoşeng pera dixwest, hoşeng meqam û ciha dixwest hemû rêyê xwe rej dikin. Derewên mezin dikin. Êja PKK ev 11-12 sal e li ser me van derewê hanê di nava gelê Kurd belaqî ez nikarim hemû kesî iqna bikim. Bes belge li cem me hene. Belge nameya ku min şandî bersiva rêxistinê, bersiva PKK, bersiva Salih Muslim ji îmêla Salih Muslim bersiv ji me re hat. Di bersivê de çi dibêjin di 2011 de temaşevanê hêja. Di bersivê de çi dibêjin tu dixwazî rêxistina me ji hev bixî. Rêxistina wî yani xwe beşekî ji PKK dihesêbe. Tu dixwazî nakokiyan di navbera rêxistina me diçî. Wê çaxî nefsa çîrokên apûçiya anlayişa Bakur û Başûr û dere û merewê hanê. Nefsa wî meqamê hanê, nefsa wê çîrokan bi vî rengî be. Te xuya dike ji mir dibêjin te cihê xwe li cem dijminê me girtî. Dîrekt ez kirim xayîn. Tu cihê xwe li cem dijminê me girtiye û tu li dijî me radiwest. Heta roja îro ew bersiv li cem min e. Bersiva ku me rexne û daxwaz û hêvî di nameyekî ji wan reşand di dîrekt ez kirim wan mikir xayîn. Yani tiştekî me li dijî Qesedê wekî Qesede wekî bi rastî ji bo Rojava bixebitin tin ne. Min nedixwest û heta niha jî ez naxwazim wekî hesb bin, wekî heşayê hizûra wan û heşayê hizûra we, wekî ker bin û rişma wan di destê PKK de be. Bi piçek azadî û rûmet ji wan re dixwest, keramet ji wan re dixwest, şexsiyet û îrade ji wan re dixwest. Wan qebûl nekir. Na, em ê divê axura hanê de bimînin, em ê divê axura hanê de bimirin. Ev di 2011 bû. Niha çûna Şamê, helwesta Şamê ez dibînim hinek guhertin çêbî. Piçek şexsiyet çêbî, piçek etîbar çêbî. Piçek îdî li xwe dinerin wek siyasetmedar, wek nûnerê gelê Kurd. Hewcidarî Foza tune ye. Bi Cemîl Bayîk li Cemîl Bayîk vegere. Hewcedarî Mezlûm Ebdî yan İlham Ehmed çi ne ye li Murad Karaîlan vegere.
ئەو زارۆکێ هەرێمێنە بێتر مەسلەی دزانن هەرێمێ دزانن باشە دەما کۆ جەمیل بایک و دووران کەڵکان و مستەفا قەرەس و موراد کەرایلان و ئاپۆ تەنازولاتە تعویزی دەولەتا ترک دکە لە مەزلوم عەبدی ڤەدگەرە لە فۆزاڵ یوسف ڤەدگەرە لە ئیلهام ئەحمەد ڤەدگەرە نا تەو وە ناژی ناکن گوێ نادن وە دەخوازن لەسەر وەڤان تشتیان فەرز بکن ئێمە نەها ئەس دەبێژم یعنی مە بانگژی کرد دی ڤیدیۆکی دن دیانی کۆ ئیدی بەس هێزاوە هەی قەوەتاوە هەی هێزاوەیە عەسکەری هێزاوەیە ئۆکۆنۆمی بونجو قۆیسە دووری پەکێکێ دیکەون هەقواسەوە نێزیکی کورد و کوردستانی دەبن و نێزیکی گەلێ کورد دەبن نێزیکی دۆزا گەلێ کورد دەبن نێزیکی کۆلانا کوردی دەبن لە هەرێمی خوا هەقواسە ساڵ دەرباز بوو کی بەرپرسیاریانی هەرێمن ڕۆژاوای کوردستان مەحرومە ji avakirinê ji paqeşkirinê ji xizmetguzarî ji tenduristî kî berpirsiyar e PKK û kadroyên Bakuriyê ku li wê derê li ser serê wanin berpirsiyar in ez naz dikim nûçe ji mirtênê rewş bê çi qeyse pîs e kembax e xelk nerazî ne niha ez dibêjim piçekî li xwe vegerin yenî xwedî li gelê xwe û li doza gelê xwe xwedî li Rojava derkevin xwedî li şehîdê xwe derkevin ji Ehmeduşerê re teslîm nebin ji Amerîka re teslîm nebin rêl pêşiya we hene yenî alternatîv hene piçekî ji tecrübeya Kurdistana Iraqê sûde wergirin dema ku Paul Bremer dixwest li ser her dû serokê Kurda Mesûd Barzanî Celal Talbanî gelek tişta ferz bike digot federasyon na ku pêşmerge tevlî artêşa Iraqê bibin Paul Bremer di 2004 2005 ev dixwest Mesûd Barzanî bi wêrekî bi têkoşerî li hemberî Paul Bremer li hemberî Amerîka got na ne wekî Apo ji xwe li Apoyê xwe binerin li hemberî Baxçelî û li hemberî Recep Tayyip Erdogan heya çi derece yanî îdî Tirkleşme bîbiye biryara wî hilbijartî û li ser Kurda jî ferz dike yanî ser we qebûl nekin vê mesele hûn çi qeyse xwe ji PKK û bên bandora Apo û PKK derkevin heqwase hêza we çê dibe hûn jî dizanin ew berpirsekî PKK çi Umît nema tê bîra me besê hozat gelek kes ji berpirsên PKK digotin Amerîka dixwest li Rojavayê Kurdistanê federasyon çê bike dewlet çê bike me nehîşt baş e yanî mamoste Foza Yusuf mamoste Mazlûm Ebdî yanî bi çi heqî PKK nehêle çima PKK nehêle me ji PKK re çi kiriye heta ku nehêle statûyekî Kurda çê bibe ev bahoz qey ji xwe napirse yanî heya kengî wê bahoz koletiyê bike sûnda welmitine temaşevanê hêja biraderên Apo çî bi xwîna şehîda ku apê min jî şehîd û gelek hevalê min şehîdin bi Kurd û Kurdistanê ez hinek kes ez navê wan nabêjim û dengê min di çi bahoz erdal jî lê Rehmetiyê Şahîn Rehmetiyê Restem Cûdî min wî dît bi saetan bi hevdûriman Restem ti carî ji bahoz nerazî bû wî ji mir got
نتنيوي أنا أجبوك از نبيجوك از ناكوكيات كم جالك كسن جيلي رستم وكو رستم يعني ويش هاغي هوالي وي ناس كريبون شاهين جي هوالي وي بو ناصر حج منصور با زوهات كوباني اف جيلي يعني اف كسن كو دحشتي وحفت حشتي وحشت ويش هاغي تبلي بيجي وي نفشي هاني سوندا والمتنه بيكش باهوز رازي بتنه حمو دكس هنه جوان نرازينه ناوا راخستنه ده ناوا كتليا كرد سوري ده كادروين كرد سوري دكس هنه نرازينه ولو لوان نرن خفروش و ارزان يك دياري قامشلو افي كود مديا بككي ده سبيكره كو پر ايدي تركلشماك اللي جمي جيبي عجيب دماكو از هاتم روشتي فيجيس خبتي ما حفظو اف دياري قامش رو ما حفظوشتي او رحمتي ابي مشي لما اكيد بحفظو رمانا كم جامير بيدي ارسمي تعال قاوي قامش له نما تشتكيو قامش له نما يعني افيك جبر بس اف دياري قامش له دنافا تفقر السياسي ولو نما يعني نخشينا ويا تندرستي ابو روشاوي تايبات ابو لندهت حسكرن باكوري بچك باكوري جي حاز دكرين يعني بلبل بو بتركي تركيا ويش انا زانم ابو خوشتره وباهوز هردو كادروين كو ندهاتن حسكرن هناك جي ابون كادروين دي جي ايكو ندهاتن حسكرن دين ريخصني او زوزانا عرب زوزانا عفريني جي هاجر زم يعني اخباري وين او الكرنا هال چتكي چناغ عزيزانم سي كاد افا بونسسي كو وكي امبيجن يعني پرانيا كادروين روجاوي جوان هر سين كسي هان نرازي بون دم هاتي كو بچكي لخوا گرن يعني برادري ما كادروين ما روجاوي بچكي لخوا گرن اويزا كو هي ناوي وي قصده جبو كو آپو جبو كو رجب طيب اردوغان و باخچلي جي آپو راسي به جناهن قالي كرد جناهن يعني ونقصده ولو رحات تنازل بكون وتسليمي دولتها ترقدكن ونا تسليمي شامي دكن خب باريزن وانتيكو شرن بلكي فان دوي دما بيشيا مده اگر ونقل سربيا بگرن بأنا كسر وين روبلا وان روبلين طاري ورش وجني بقلبن روبلين نوفكن روبلين براتيه فكن جي تجربه كردستان عراقي ره درس بگرن عبرت بگرن بكن ميناك لتجربه برز مسعود برزاني بنرن بجياناوي دناوا شرد دناوا تشياده دناوا خباطو تيكو شينيده وتجربه ابو بنرن جياناوي دناوا ميتيده ودناوا بعثده ووادي سافاگريا ناوا ميتي بدن برحفدو وبچكي ونيفي عمري وخزيدتر بعبادته ابو قدان نيفي ماي بعبادت بقدين از نابجم هرن بفن بارزاني هرن عبادتش مسعود برزاني بكن نا جي تجربوي فايدة بك زو چوكي و نشكي نترس زو نرعلن امريكا و توم باراك و نظام كيچگو چنگو چاوي خو تيخن چاوي توم باراك تليه خو تيخن چاوي توم باراك و دسته خلماسه خن و بنا توم باراك كي اما توم باراك جيد و ارتش امريكا بشين سرسري ونا مثلا اولويه بچكي همبري لازم بچكي تحدي لازم اللي ونكارن لهمبري توم باراك بيجنا حتى كون لهمبري ابو بيجنا وندكارن بيجن برز ابو ساعتا تخوش چاره سريم بچاره سريه ترنه تشدك ابو
تو تیشرتی لاکوست خود دکت چه دکت در امرالی دمینت تی انقری ام بتر چواشتر خوشتی ام بتر بس ایشی خو ایدی بس مرمی بانگامه داخوازامه ایویامه اوه از هیوی دکم کو قصده و برادرین قصده هیویامه نشک هیوین کردا نشکینن نها ام بتشتکی بدست نخن پر زور ام آبو بگهرن مستحيل ام آبو بگهرن مستحيل ام پککی بگهرن نممکن ام پککی بگهرن لی ام کاربن خب پاریسن یعنی ام بپککی نکارن ام بخوا کاربن برز مظلوم عبدی برز وضع یوسف برز الهام احمد از دی ساعت دوباره دکم همو رخنین کملوا دکر جبن سری پککی بون ون بچکی آزاد بفرن دروای چارچوبه پککی ون دکارن دنیا نتنی پککی اکسیژن اکو ون دکشینن آوا کو ون ودخون نانی کو ون ودخون نشکی سی پککی دنیا دروای پککی جی هیه بچکی مجیه خو نو بکن هستی خو دلی خو باقش بکن و براستی ببرپرسیاری خودی لدوز و مافی گلی کرد لسوریه بکن نتنی گلی کرد سوریه حتی گلک پیکاته و کیمنته ویندن چاوی وان لقصده وان دبینن یعنی حتی اجمته از هولدم از د پاریزم وان دست کفتی هان د پاریزم د قناغا هانه ده اج گلک تشتانه رازیمه لی از خو مجبور دبینم وان دست کفتین هان لهمبری وان هووین هان وان تروریستین جبهة النصرة و اوی گریدای ترکا از مجبورم یعنی وان دست کفتی هان به پاریزم منجی مفهدی کار در نخن نبی جبن نهیلن کو ام پوشمان ببن لسروان هلوستین پاراستنی وان هلوستین پیشتگیریه بله تماشاوان هجا لور استیم داویا به خلقی حتی خلقی کی دندنا با خیر و خوشیه ده بمین